Wek hûn dibînin îro mesela em ber deriyê vê firna hanê ne. Mesela tu nerina ew nerîna xelkê ser nirxê firnê mesela ji mesela nan bi esarê wê na esarê nan pir biha bûye. Sebeba wê reîsî mesela mazotê ye û mazot sebeba esasî yanî ji hemû mewadê temwînî re ji mewadê xwarinê re ye. Wek hûn zanin mazot tune ye. Yanî ana tu nere tişta li ehlê da dikeve heyatê digê sûkê her firnak û nanê xwe bi şikilkî dide. Yanî min do êvarî ber firna mesel nan bi nankî zirav teban ê du bilîca bi 6000 bû. Nanik ji evê biçûk yanî têbiner weznayê 100 150 gram e dibê bi du nîvayê ye. Dikun te nike. Hinek nanê xwe kirine sê û nîv. Yanî her yekî û sera xwe bi şikilkî dide. Nerazîbûn ev e kê nere Gazina wana ji nirxê vê bihabûnê xelk jê nerazî ye. Wek malbat îro ana tu biner çi malbata ku îro şeş heft nefsê wê nabe pênc şeş nan têra wêna nake. Ka bihesibî bê her nan çi qeysî ye. Yani îro meqûl e taştê yan firavîn yan şîv çi mala heye bi 25 heya 30 hezarî bes wek dikaribe nanê qalind bixwe. Yani tesewwer nanê qalind li ber çavê alemê bûyî bi hesret bes nanê qalind bixwe. Dij ê di ber yanî ana meselen ev nanê di têbilê rebta nan bûyî bi bûyî bi 6000 bi 6000 û nanê xwe her carê biçûçik dikin. Yani reqabê tune ye, temwîn tune ye, mesûl tune ne gor ser vî tiştî bisekinin û her tera ro bi ro ev hîsar û ev cûa hanikê bi ser xelkê tê yanî yanî tişkî pir ne baş divî miletê me çêbû nav miletê me çêbûye. Û tu neri bi şikil yewmî muzaharat îca derdikevin û nerînê xwe pêş yanî xelkê dikin. Yanî ev serê meselen ev 14 salê me ku em divê vê êşê em dikişînin ser esasê ku em binerin sal bi sal piçkî bi ser me xweş bê. Ne bûyî hîsar û yanî temenê wê ne muwatin datîne, millet datîne. Yanî îro mesela mazotê nirxê mazotê bihayê ê benzînê bihayê tê biner zarokê xelkê Ê got çûn medresa jî ana nema dirin medresa. Ji bo xatirê got alîkariyê bi ehlê xwe re bikin dikevin şixula de. Îro seyare ji Tel'a Hilêliyê digê sûkê 30 40 hezar 30 40 hezar. Yanî bikûn îro muwatin li sûkê dişixulê rojê serê sibehê dire nîro vedigere. Esrê dire êvarî tê. Yanî maaşê te giş ne milyoneke 600 hezar wereqe her meh ev ji seyare re divê. Mamoste Fawaz Temo ji bajarê Qamişlo bû. Bi rastî nan nanê qalin nan bûyî 20 santîm. Yanî ez û pîreke xwe tenê ne ez taştê tenê sê nana tirîm 10500 wereqî tiram nakin. Kazê firavînê û şîvê nanê dijikê nanê kema ya Rebî tu me negire elef e elef e ne ti nan bi rastî nan nayê xwarin. Giş hevdu qermiçandî alî kevîr alî şewitî bi rastî gelekî zehmet ê. Yanî aîla çar pênc zarokî ne hebe rojê 25 hezar 30 hezar divê nan bikire. Ê wela ji xelkê nayê nan gelekî buhayê bi rastî merov nayê na wela. Em buhabûna nan ber çi ber ku mazot nema hiceta ehlê firna jî kir bê xeyo mazot tune yî nan buha kirin mazot her dirind kirin nan jî bo mazotê buha kirin bi rastî. Niha ta ser firnanê qalin kes ser wana tune tune qey kes vî beledî tune ji ber çi ji ber ku ji xelkê nayê alem feqîr in nan bi 3500 weraqî welleh zehmet e gelekî zehmet e. Yekî kufletî na gelek bi gelkî gelkî zehmet e bi rastî jî.